Em dewlet dixwazin, em yanî em tişkî wanî dixwazin. Ya dewlet wek dewleta Tirkî be em naxwazin. Çimkî birêz Ocalan bi sala ye, bi sala ye birêz Ocalan ke ev çara çend car e ke dibêje em sadece zimanê xwe ki zimanê me têkeve zimanekî fermî, mektebê me çê bibin, em ne qarşî ti zimanan e. Amaca me yanî ji 27 Sibatê heta niha ki birêz Ocalan Pêvajoya aşîtiyê dest pê kir, me wêya li vir li wir jî got û çawa bi tek bang kê gerîla hem civîna xwe girt, hem xwe fes kir, hem de her pêwes carin dewleta Tirkî tu gav navêtin. Li pê wê hat silehê xwe jî şewitandin. Wextê sileha hat şewitandin gerçî Nezahat Ana li wir jî got. Çimkî sileha hat şewitandin artıq ew sileh nema bi kar tê. Ji bona wî hawî cardin jî tu gav nehatin avêtin. Îro li hefsa gerçekten yanî bê zemanê berê çawa li hefsa zilim û heqsizî û hiqûqsizî û tecrîd heye hala jî dewam dike. Hala jî ew yanî hînî girtiyê me yanî heqûs gav hatêne avêtin. Çimkî gelê Kurd em giştû tikzan hûn jî di nav gel de ne em jî di nav gel de ne. Gel dibê baweriya me bi dewleta Tirkî tune ye. Çimkî gelek caran ji bona aşîtiyê Gav hatine avêtin, gerîla hatî Tirkî, grûb ji ji Ewropa hatî, vana giştin gistin hepsê, heta nayên ê di hepsê jî hene ez bawerim hene. Birêz Birêz Ocalan qoşûlê wî dûz bikin, digo Umut Heqî Baxçelî got bera bê li meclîsê bibêje, bera bê li dem Partî xeber bide o zeman gerek ev komîsyon her hem bi wir hevdîtinê bike hem li ro berî ro Ocalan berde û zarokê me vanê hefsa gişa berde, ancax gelê Kurd bibe ya hebikikî belkî hindirê wan hênik bibe. Gotina dayikek du hebab tirkî xeber da bira dayikek bi kurdî. Min ji bona kurdî xwe hazir kiribû. Lê me kir û nekir heqê zimanê me nedan. Wekî ki dayikê got, tu zani em ne li hemberî zimanan e. Her zimanek dinya ke. Xwezîka me dayika bi her zimanî zanîba xwe banya ziman, me derdê xwe bigota. Lê zimanê dayikê wek şîrê dayikê helal e. Em îro Rojhilata Navîn ji bona çanda xwe, ji bona zimanê xwe, ji bona hebûna vî welatî em jiyan dikin. Wextê çanda me here, zimanê me here, Irqek bi zimanê xwe, bi çanda xwe tê naskirin. Eger ew çand û ziman here, ew irq jî wenda dibe. Wek Dayikê Aşîtiyê banga me li hemû malbatê me yê Kurd heye. Hemû malbatê me yê aşîtîxwaz heye. Bi zarokê xwe re, bi nebiyê xwe re bi Kurdî xeber bidin. Tecrîd li ser gelê Kurd tevayî heye. Li ser serokatî heye. Li ser girtiya heye. Li ser em îro li vê derê xeber didin, me çû meclisê jî xeber da, ama sibe ro çi bê pêşiya me ne belî ye. Me bi çi hawî bivin mehkema û îfada bigerînin ne belî ye. Bankirin wan ban me kiriye. Em bi serê xwe neçûne meclisa Tirkiye. Lê em bi zimanê xwe çûne, em bi çanda xwe çûne. Em wek dayikê aşîtiyê dîsa jî dibêjim heta serokê vî gelî azad nebe gel azad nabe.